Omer. Piştrast bûye ku hinek kes di bin wan kavilan de mane, çend kes in, kes hatiye rizgarkirin heta niha? Belê hêvîdar te jî behs kir li navçeya Gebzê ya bajarê Kocaeliyê li taxa Mewlanayê û herwiha li kolana Isik Göl cadeya Isik Gölê avahiyeke heft qatî rûxiya saet heft û panzdan da piştê nimêja serê sibê tê gotin ku saet derdora heft û panzdan de ji ber sedemeke nediyar rûxiya pêşî aliyê çepê yê avahiyê hildiweşi dû re jî avahî bi temamî hildiweşi avahî heft qatî ye tê de sê malbat dijiyan wekî trîpleks jî tê binavkirin û qata herî jêr de jî qata destpêkê de jî eczexanekî hebû yanî dermanxaneyekî hebûye û her wiha sê malbat tê de dijiyan bes malbateke niha di bin kavilan de maye ew jî malbateke ji pênc kesî ye dê û bav û sê zarok in navê wan jî niha hatiye diyarkirin ev yek ji aliyê hem walîtiya Kocaeliyê ve hem jî ji aliyê Wezareta Navxweyî ya Tirkiyê ve hatiye piştrastkirin. Niha navê wan jî bi vî awayî Levent Bilir û her wiha Emîne Bilir 42 û 43 salî nin. Zarokê wan Nîsa Bilir 15 salî, Dilara Bilir 16 salî û her wiha Muhammed Emîr Bilir jî 18 salî bi giştî pênc kes di bin kavilan de ye. Derdora şeş saet in ku xebatên lêgerîn û rizgarkirinê jî berdewam dikin. Li vê derê hejmareke zêde tîmên lêgerîn û xilaskirinê jî heye. Aliyekî din jî hevkarê me Farûk Uysal niha wan dîmenên xebatên lêgerîn û rizgarkirinê jî nîşanê we dide. Tê çaverêkirin, tê texmînkirin ku ew malbat di qata duyem a avahiyê de dijiyan. Malbateke din ji ber dawetekî ne li malê bûye, malbateke din jî ne li malê bûye. Ev malbata ku niha di bin kavilan de ye jî kirêcî bûye. Û her wiha dîsa li gorî daxuyaniya ewil a Şaredara Gebzeyê Zînnûr Büyükgöz daxuyaniyeke dabû, ew jî hatibû vê derê serdana vê derê kiribû, dibêje dê û bav li odeyekî nin, her sê zarok jî li odeyekî nin. Niha hêvîdar ev nîv saet in ku deng dihat guhdarîkirin. Yanî ev çawa ye rêbazeke wiha ye di dema erdhej û dema ku avahî hildiweşin rû dixin. Tîmên xilaskirinê Denga guhdar dikin di bin kavilan de, di bin enqazan de. Ka kelo deng heye, hilmekî, nefesekî heye yan na, li gorî wê yekê li wî texmî, li wî herêmê jî xebatên xwe zêdetir dikin. Heta vê gavê jî destpêkê de hatibû gotin ku dengê du kesan tê, tê dihat çaverêkirin ku ew zarok bûn. Lê belê heta vê gavê jî hêj tu daxuyaniyeke fermî nehatiye dîtin ku ew xwe gihandibin wan kesan. Wekî ku me got car caran jî dengan guhdar dikin. Hejmareke zêde li vê derê tîmên AFAD û her wiha xilaskirinê henin. 370 personel li vê derê hatine wezîfedarkirin. Tîmên AFADê li vê derê nin. Her wiha saziyên civaka sivîl û her wiha şaredarî li vê derê nin. Li aliyê din jî waliyê Kocaeliyê hat vê derê. Neh avahiyên derdorê jî hêvîdar hatine morkirin ji aliyê şaredariyê ve. Li aliyê din niha ciyê ku ew avahî hilweşiyayî û her wiha metro niha li pişt min e, teqrîben derdora 100 metre nêzî hev in. Ji loma jî tê çaverêkirin ku sedema rûxandina avahiyê, hilweşandina avahiyê ji ber sedamên çêkirina metroyê ye. Lê belê ev yek ji waliyê Kocaeliyê jî hat pirsîn. Lê belê waliyê Kocaeliyê got hêj sedemeke diyar me tespît nekirî lê xebatên me berdewam dikin. Tê gotin ku doh eczexanê, xwediyê eczexanê îxbar daye şaredariya Gebzeyê gotiye ku kolonên avahiyê min hildiweşi, tîmên şaredariyê tên cihê xaniyê avahiyê dibêjin tu tişteke nîne û diçin. Îro jî serê sibê heft û panzdan de ev avahî hildiweşi. Wekî ku me got neh avahiyên din jî niha hatine morkirin, hatine tehliyekirin. Hejmareke zêde li vê derê polîs henin, tîmên lêgerîn û rizgarkirinê jî hene. Ev şeş saet in ku hê jî xebatên lêgerîn û rizgarkirinê berdewam dike. Hêvî jî bêguman zêde zêde yê hêvî tê çaverêkirin ku ew bi sax û silametî ji bin kavilan derkevin. Gelekî spas Omer Sönmez tu ji Gebzeyê ji Kocaelî li gel me bûyî.